Dema we baş bê, ez hêvîdar im hûn hemû baş bin. Spas ji bo vê dawa ku Zanengeha Rojava li Qamişlo ez dawa kirima texerruca we. Sêzdehê mehê em ê li Qamişlo li Parka Azadî bi hev re bin û û ji bo va xort û gencê ku unîversîtêt û zanengeh xilas kirina em ê konsêrtekê êvarî ji wan re bidin. Ez hêvîdar im wê her tim serkeftî bin û miletê me wê bi gelê xwe, bi xortê xwe, bi keçê xwe serbilind bibe û ez jî weke hunermendekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê me ez jî serbilind im wa. Roja Yekşembê li Parka Azadî em ê bi hev re bin. Çavê we maçi dikim, ez gelekî kêfxweş im. Îro ez li welatê bajarê Evînê ez ê hiflê dim. Zor spas. Sax bin.